Asayîşa Hesekê kampaniyeke girtina berfireh ciwanan li bajarê dest pê kiriye û di encama wê de bêtirî 100 ciwan hatine girtin. Li gorî zanyariyên Rûdawê kampanya girtinê ciwanên ku temenê wan di navbera 18 û 30 saliyê de ye kirina armanc û mebest jê birina van ciwanan e ji bo leşkeriya neçarî. Li gorî çavkaniyekê di nava desteya berevanî û xweparastinê de îro çarşemê bêtirî 50 ciwan piraniya wan ereb in Bi mebesta birinê ji bo leşkeriya neçarî hatine girtin. Li gorî heman çavkaniyê ev operasyona girtinan ji du rojan ve hatiye destpêkirin. Lê îro li ser hemû rêbendên asayîşê li taxên Salihiyê û Miftî û Til Hecer û Nasre hatine encamdayîn û li gorî zanyariyan ev kampanî û operasyon li ser rêbendên Xişman, Telah û Sebax jî hatiye encamdan û li gorî amarên di nava sê rojan de bêtirî 100 ciwanî hatine girtin. Bavê ciwanekî ku hatiye girtin di vê operasyona asayîşê de ji Rûdawê re dilgiraniya xwe diyar kir û got kurê wî xwendekarê zanîngehê ye û belgeya paşxistina xizmeta wî ya leşkerî ji desteya berevaniyê wergirtiye. Lê bi gotina wî kurê wî hatiye girtin û yekser ji bo kampa perwerdeya leşkerî hatiye birin.